Demê General Martin Dempsey dest ji karê xwe berde wekû şirovekarekê leşkerî yê Serok Obamayê herî mezin, ew ê ji bo rêveberina hêzeka ku rastî sê gefeyên serekî hatibû, were bibîrxistin. Ew gefe jî ev e ne. DAIŞ û qeyrana budceyê ya ku hîn nediyar e di çi qas pere ji bo artêşê were terxankirin. Nebûna baweriyê hema wekû budceyê bi xwe metirsî ye li ser ewlekariya niştîmanî. Bi rastî me gelek gavên pêşketî di wî warî de navêtine. Îca ew ne beşeke ji şûnmayîna min ku li dû xwe dihêlim û pê bawer im. Xwezî min bêtir gav di wî warî de avêtiba. Tevlîkirina Rûsya ya nîvgirava Qirimê ya Okranyayê û aloziya bi sponseriya Rûsya li rojhilata Okranya hiştiye ku hevalbendên NATO bitirsin Vladimîr Pûtîn derbasî wan bibe. Amerîka hebûna xwe li nav sînorên rojhilata Ewropa zêde kiriye, digel hevalbendên xwe kom dibe û hêz û çekan jî dişîne wê herêmê. I would actually give him some credit for helping. Rastî ez dixwazim hinek kredit bidim wî ji bo ku bala Potîn bikişîne, ne ku ji bo benzînê bavêjim ser êgir. Lê şerê dijî DAIŞ li Rojhilata Navîn gelek rexne anîn holê ji aliyê şirovekar Michael Hanlon û gelek kesên din wekû birêveberê CIA yê berê David Petraeus yê ku Amerîka û hevalbendên wê di bin rêveberiya wî de sala 2007 ta 2010 li Iraqê bûn. Some elements of the right strategy are in. Hindek rênmayiyên stratêjiya durist hene û hindek peydana bi li dema hindek kêm in, em ne li wî astî ne, ewa gerek bû lê bana di vî demî de. So I think there you have to. Ez bawer dikim divê ku mirov bêje rekord di cihê xwe de maye û ez her wiha jî bawer dikim ku kesê li paş wî bê wê karekî baştir bike. Hinek endamên Kongresê daxwaza bersiveka leşkeriya bihêztir kirine. Lê General Dempsey ji Dengê Amerîka re dibêje ku ew piştgiriya danûstandinekê dike li ser hêza leşkerî ya ku ew bawer e divê neyê bikaranîn bi şêweyekê şaş da qeyranekê çareser bike. We have to think our way through. Divê em çareyekê ji zehmetiyên xwe yên ewlekarî re peyda bikin, ne ku em bi tundî xwe bixin nav wan. Ez hêvîdar im gotina bila ev tişt girîng be, bibe beşek ji şûnmayîna min, ji ber ku bikaranîna leşkerî bê hawa aloz e û şerm e ji bo me eger em bihêlin ew bibe bersiveke hêsan ji bo pirsgirêkeke aloz. Pirsgirêkeke ku ta nuha dawiya wê nexuya ye. Revîn Doskî, Dengê Amerîka.